Li bajarê Amedê nivîskarên Kurd di daweteke xwarina taşteyî de hatin bahevdû. Dawet ji alî komeleya wêjekarên Kurd ve hat dayîn. Nivîskarên Kurd ên li bajarê Amedê û ên ji bajarên derdorê Amedê hatbûn amade bûn. Armanca civandinê hat amajê pêkirin ku ev demek dirêj bûye ku ji ber pandemiyê nivîskar û ronakbirên Kurd neciviyane û li ser pirsgirêkên nivîskar li ber zimanê Kurdî û wêjeya Kurdî nehatiye niqaşkirin. وەکو دizan va nêzî 2 sal em ev komele ve kir ji bo nivîskan bêrin bahev pirsgirêkên xwe berhemên xwe bidin nasîn ji bo em bingeha yekîtiya nivîskaran me xwast bi vî komelê em ava bikin heta niha ji ber şer û mercê pandemiyê diviya bû me berê civînekî bi vî rengî darxista lê me derfet nedî em civînekî bi vî rengî darxin niha jî gelek nivîskarê me di nav me din em ê pirsgirêkên xwe wêjeyê pirsgirêkên xwe bi komeleyê re nivîskar di nav xwe de çima yani tekiliye wan çawanê li ser çend xala em ên wek sohbetekî em nebêjin civîn jî wek sohbetekê em ê derbas bikin. Di kombûnê de nivîskar nêrnên xwe û pêşniyarên xwe ên dikarê komeleyên nivîskar û saziyên zimanê Kurdî de vegotin. Nivîskar û helbestvanên Bakurê Kurdistanê tînin ziman ku divê ronakbirên Kurd li dor zimên û netewbûnê de bi civin û yekîtiya xwe pêk bînin. Rora rewşenbîra wekû dizanin ser civakê zêde rora nivîskaran yani civakên ku azad bûne civakên ku mafê xwe derxistine bêtir bi wêjeya xwe bi edebiyata xwe derketine pêş divan bijarana jî çi rol dikeve ser nivîskaran mêvan bijarana hemû nîqaş bikin û çi derkeve meydan em ê ji li gora wî ji xwe rêkî bipejirînin. Daveta xwarinê de derket holê ku hejmara nivîskarên zilam ji nivîskarên jin zêdetir e. Civandina nivîskaran piştî guftgokan bi dawî bû. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.